خواندەکارên pêşdibistanê û polayekemîn dibistan vebûn. Îja zarok ji bo heyaman û bi kelecan bûn lê belê malbat jî hinekî bi fikarin ku zarokê wan nexweş bikevin. Ji bo zarokê wan nexweş nekevin û xurtbûna pergala wan ya bedena wan baş be lazim e malbat çi bikin û çi nekin. ji bo xwendekar hînî dibistanê bibin, hefteyekê beriya destpêkirina perwerdeyê ji bo xwendekarên pêşdibistan û polayekemîn îro Zingilê lê da. Dibistan hatin vekirin. Zarokên ku nû dest bi mektebê kirin gelekî bi kelecan bûn. Xwendekar ji ber ku demeke dirêj dibistana dimînin, talûke nexweşiyên enfeksiyonê jî li dibistanan heye. Malbat ji bo ku zarokê xwe nexweşiyên enfeksiyonê biparêzin divê çi bikin? Bazın ku aşıyı wan tam be. Aja malbat biraja atçıya nervin, aşıyı xabikin. U zarok ne peşi ku dest pê dikin. Nixweş dibin, nixweşî zû têne wan. Bir ji wî hawî jî netirsin. Dibe ew tişta normal e, tim nixweşî lê çê dibe. û aşî hakirşin ve kanin rota. Aşıya rota jî em kanin bikin. Bi taybetî ji bo zarokên qireş, pêşdibistan û yên seretayiyê perwerdeya paqijî û hîjyenê şer de. Bira hîjyenê xwe zanibin. Dest şiştinê xwe zarok zanibin. Her eger ku derekê xwe yên tiştek girtin, hevalê xwe lîstin, li derva lîstin, lîstikêşin ve dest şiştinê xwe û hîjyenê xwe li mal perwerdehî mal me got. Li wir bira hîn bibin, perwerdehî xwe dest şiştinê rind zanibin. Divê xwendekar li dibistanê li xwarin û vexwarinên xwe baldar bin. Tiştê ku em li derva dikirin, ambalaj yani cips zatı ne ya ambalaj e û xwarinê xwe zêde bixwe zaroka da elektrolîtê wan diguherê işte xwe têda zêde ye em nizanin bikîşan yaxî keliyayê çêbî paqijî wî rîsk têda he. Eger ku em zanibin paqij e ew xwarina ne pirsgirêk e. Divê malbat li gorî demsalê kincan li zarokên xwe bikin û dema ku zarokên wan nexweş ketin jî divê wan neşînin mektebê. Eger zarokê me nixweş e û zarokê din ney nixweşin, em zanin ew zarokan nixweş bî, hewceyê ku em neşînin nexweş dibistanê ku zarokê din jî nixweşî li wan çê nebe û nebe pandemî.